Şûlê men çêkirina sopa ye û boriya ye û meqla ye û tiştê pêdawîstiya zivistanê yê malê. Ev sala buhra pêtê sopayê totîne xerişkinê li nikmel Omêdiyê çimku Goz heta nuka wesana hatiye ew dîkinê dabeşkinê ku xelkek yo pir bîtin jê. Yo duwê mintiqa geleko sor e. Yo sê kehreb heta hedekî yo ew diye. Vîco xelkek yê mecbûr e berû sopê dora ve çêtin. Bodayne ser yek vîco ya xor bo yo çikil û çikil bo ew muşkîle nebû. Nuka ne, nuka wesa nemaye. Nuka hemo cihaz ew di înî te dev ew awsa. Eva nuka dê kevîte yek û du piştî vê merhelê ew dê çîte ser bûriya ahnê ew bûriya ha dilwêrê vequtîne serêk û û dê bîte bûrî û bûriyeka dirist. Eva merhalo dijî çûyo ser û binê tê mazab kirin. Eva her du serê wê hatina penskinê. Eva jî histîfk e. Em bêne histîfk nikme. Bo xoliyê ye, bo poqişkêne ye, weke pelo bînî bike meqlê meqle jî yê tayên hemû yê jû ve yê dixonî xû ve jû ve. Xolî û ew nokevne erdî. Sopa dorê yek ji bo paqijkirina malê ye. Çend bêhnek, dikêlek, tiştek heye hemî dê derînkê re der çite jû ve û di gel boriyê serkevî çite sila. Ya dî tê mal çi cure rutûbetê nagirîtin. Ew mala sopa dora tê vebîtin. Ew xurfa tê vebîtin rutûbet nîne. Ya hişk e, dilûpa naketin. Ya sê Çend molyo mezin bîtin, çendo mezin bîtin, tu rojê du sopê danî, dê têroketin dê hêlte germatiyê de û dê biçîk xaseten mektebê bihêne ve, mirov çîte şûlekî bihêtin ve, çunku minteqa me minteqa çiyayê ye, befre û baran e û ev em hemî guvatterîn.